Encûmena Kurdî berî erdheja ku çêbûyî li Herêmê Kurdî û Kurdistanê li Efrînê û Bakur biryar nebû ku erê jî nebû kesek rayedarê Encûmena Kurdî seredana Efrînê bikin û ew îtîbar dikirin menatiqin nerazîbûnek hebû ser siyaset û rêveberiya ku li wa dera dimeşê. Paş erdhejê Encûmena Kurdî lev rûnişt biryarek stand ino rayedarê me karin herne wê derê em karin ofîsê xwe vekin yanî erê muwafeqe li ser çêbû werin. Ev seredana yekemîn e piştî erê kirina Encûmena Kurdî no gerek berpirsê ENKSê dikarin herne wê dê û em karin ofîsê xwe vekin. Piştî çûna xêrxwaziya Berzanî jî li wê derê û arîkariyê ku ji miletê me re li wir pêşkêş kirin û tozekê hestê xelkê bilind bû hinekî baştir bû bi aliyê netewî de bi aliyê girêdana wa ser erdê wa bi erda wa ve bi malê wa ve vegera rêje vegera xelkê jî li Efrînê tozekê baştir bû wetîra wê zêdetir bû. Ev jî heme îşaret in. Ji aliyê dî ve jî Encûmena Kurdî wextê hebê û ofîsê xwe vekê li wê derê, wê karibê ev astengî û ev kiryarê ku çê dibin derheqa miletê me li wê derê hinek milk û erdê wa ji wa têne standin, hinek jî astengî li pêşa wa çê dibin ser vegerê, hinek xaniyê wa ji wa standine, hinek têne girtin, hinek dawa baça li wa dikin. Ev heme Encûmena Kurdî Wek berpirsê siyasî, wek pêşkêşê siyasî li miletê xwe re li Efrînê, divê ev erkê wê ye ser milê wê ne, berevaniyê di ber miletê xwe de bike, herê dadgeha, herê rêveberiyê li wê derê ka berpirsê wa kî ne, çekdar in an jî hikûmeta Tirkî ya, ev astengiyê ku çêdibin, divê Encûmena Kurdî karekî ceddî bike û berdewam bê tê de. Û ofîsê xwe vekê û xelk lêvegera wa çêbibe. Ew ofîs bibine lêvegera xelkê me li Efrînê û ez hêvî dikim ku karibin seredana Serêkaniyê jî bikin û Girê Spî jî bikin û her karibin li ku derê ofîsê xwe vekin bi rastî qezenca mezin di wir de ye, hebûna te ya siyasî li ber çav xuya dike, ti şirîkatîka Heqîqî û li ser erdê rasteqîne dawa li Îtîlafê dike, ji ber tu endamî di Îtîlafê de nabê tu xwe ji ber tişta bidê alîkî. Mesîrê miletê te û zehmetiyê ku têne pêşiya wan e, tu berpirsî di ber de. Tu herê tu neçê. Ji ya ku baş tu li wir bê, ofîsê te hebin û komîtê xwe çêbike li her herême, li her gundekî, li her harekê, li bajarekî da karibin arîkar bin. Carê ku Encûmena Kurdî ji Îtîlafê dixwazê li filan derê ev zehmetî kirine an jî emlakê wa birine an darê wa birîne an ew kirine dibêje ka belgê we ka we çi skala kiriye we çi gilih kiriye danîne erî de qedimandine heta ku em vê bikin. Wextê Encûmena Kurdî li wir bê bi kêmayî wê rê şanî wa bike ino çawa dawa mafê xwe bike li kê bike li ku derê bike û ew jî daim bê jê re ji aliyê siyasî ve û ji aliyê îdarî ve. Gelekî baştir e çûna wê û ez dîsa takîd dikim derengî ketiye gerek e ji destpêkê de em li wir bana. Bes bi kêmayî piştî biryara Encûmena Kurdî hat ev derengiya henê got ev di diliya henê got çêdibe zirarê digihênê helwesta Encûmena Kurdî mewqifê wê yê siyasî di nav şirîkê wê nade û li nav xelkê wê nade jî belê.